Kulpikên pitik hatin. Kêfa pitikî tê ku şîr vexwe. Lewra şîr zikê wî germ dike. Aha! Qulpikên pitikî hatin. Kêfa pitik tê ku li ser rûnişteka xwe ya li ber paceyê rûnê, li darên delal binêre ku şaxên xwe yên dirêj ji wî re dihejînin. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku li ser dikê, li çîwçîw û xwendina çivîk û balindeyan guhdarî bike. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku li ereboka xwe siwar bibe, li derdorê bigere û bayê hênik li ser çavê wî bide. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku yek hêdîka tiliyên wî yên biçûk bidiqdiqînin. Qulpikên pitik hatin. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku li ser şokê bi çîmên xwe avê bipeşkîne. Şelp, şelp, şelp! Kêfa pitik tê ku gava ew xwe li ser betaniya xwe dirêj dike, dayika wî hêdîka wî ramûse. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê gava ku xwişka wî, wî dixe hembêza xwe û stranan jê re dibêje û dansê dike. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku porê wî bi şehekî nerm û dirêj bê şehkirin. Aha! Qulpikên pitik hatin. Aha! Qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku li wan destê xwe temaşe bike ku li pêşiya wechê wî hêdîka dizîvirin. Kêfa pitik tê ku xwe li ser zikê xwe dirêj bike û bi destên xwe hêdîka xwe bilind û nizm bike. Ihi, qulpikên pitik hatin. Aha, qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik tê ku egû bike, fîqefîqê û tîqetîqê bike. Kêfa pitik ji wê hesta xweş û germ tê ku piştî rojeke dirêj nû dikeve xew. Aha, qulpikên pitik hatin. Kêfa pitik ji qulpikan re nayê.